94 roj in ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi coş, bi heyecan, bi moralekî gelekî xurt nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike. Li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê ev 93 roj bûn gel li ber xwe dida. Êdî gel hêdî hêdî ber bi serkeftinekê ve diçe. Li benda mizgîniya serkeftina bendava Tişrînê ye. Dîlana Azadiyê li ser bedena bendavê nayê rawestandin. Hevkarê min Loran ji we re dîmen bide xuyakirin. Doh xelkê bajarê Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê û Tilhemîs hatin bendava Tişrînê nobeta xwe li vê derê dewam dikin. Kesên bi temen biçûk ku malbat bi giştî bi hev re hatine li ser bendavê da ku piştgirtiya xwe bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê re bidin xuyakirin. Ez li vir hinek peyam bigirim. Ya bo silav ji te re. Silav û rêj were jî. Doh dema ku hûn gihan vê derê we got gelê Amûdê hat. Hat. Wê gelê Amûdê li vir çi bike? Em hatine, em hatine ji Amûda Rengîn, ji bajarê Qamişlo, Tilhemîsê, Dêrikê em îro hatine vê dekê. Em hatine piştgirtiya şervanê xwe dikin Seda Tişrînê. Heya dilopek xwîn laşê me jî hebe em ser vê sedê narin. Em kiç hatine û xelkê me giş van e. Em hatine û em ji vir narin. Dayik, ciwan, qîz, xort em giş tevlî qesê dibijin. Û bijî berxwedana Seda Tişrînê. Bijî berxwedana Seda Tişrînê. Bijî berxwedana Qesedê. Ji xwe jî Fewaz Mihedîn Hesen bavê Şehîd Hogir ev ji do dem hatine Dendava Tişrînê ev hevalê ku me hatine bi rastî em gişa silav dikin û em piştgiriya wan dikin û em ê tişkî xwe ji ji bo bikenin ji xwe em hatin hevjîna me got ez nayêlim te re. Çima tu nayêlî? Got me le bîn min berd û her. Bi rastî bi rastî nayê wê hat birîndar bû. Ê got tu jî here bi rastî mesûlê vê malbatê yî. Ê bera zarok herin û tu nere. Xwedê me bayê nekir vê deqê. Qisûrê efû bikin. Em gelek silava dikin carekê. Em jî xelkê Amûdê ne zaten. Em xelkê Amûdê ne. Tişkî zêde bikim. Hevjîna min jî got narim got min gola tu bêj nebê zê herim te nas kir. Mamosta wê ew hersî zarokê xwe li vê derê ne û em car dî çûn te nas kir hatin û cara bê ku dest bikeve zê wê jî bi xwe re bînim. Û bijî bijî berxwedana Qesedê bijî Serok Apo. Belê her bijî. Bînerên hêja rastî jî Gelê bajarê Amûdê bi coş û heyecanekî gelekî mezin niha li ser bendavê nobeta xwe dewam dikin. Ez li vir jî peyameke yadê werbigirim. Hevkarê min Loran min re were. Silav ji te re yadê. Silav û sed silav ji te re. Yadê peyama we çi ye li ser vê bendavê? Peyama me wek gelê Cezîrê em hatin li ser bendava şehîda ji bo yî em xaka xwe, welatê xwe, ava xwe em biparêzin û em şopdarê xeta şehîd bin em her dibêjin bi şerê gelê şoreşgerî em ê bigihên asta serkeftinê. Em tişkî dibêjin em dibêjin bendav bendava me ye wek navê wê hatî bendava şehîdan em bendava xwe bernadin em wek miletê Qamişlo em bendava xwe diparêzin heya nuqtek xwîn di laşê me de hebe ji xwe me ser bendava xwe. Her bijî belê bînerên hêja rastî jî coş û hejar hejar ji doh ve li pey min e bînerên hêja dixwaze peyameke di riya Ronahî TV re bide. Hejar ev cara duyemîn e bi vî halê xwe tê li ser bendavê. Hejar silav ji wê berxwedaniya te re. Ka tu çi dixwazî ji me re bêje? Ji doh ve tu dibêje ez dixwazim. Em bendava xwe dixwazin. Bi çavê çete li xwe dikin. Bijî gelê Qamişlo, bijî gelê Kobanê. Belê bijî ji te re jî Hejar her hebî. Belê bînerên hêja. Ev atmosfera roja 94an ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi coş û heyecanekî mezin, bi moralekî gelekî xurt êdî kêliyên serkeftin û mizgîniya serkeftinê nêz dibe. Gelê Qamişlo, gelê Kantona Cizîrê bi hêjmarekî gelekî mezin hatine li ser bendavê û nobeta xwe di roja 94an de dewam dikin.